Li Sûriyê kar û pîşeyên destî û kevneşopî cihekî giring digirin. Pîşekarên Sûriyê kesên pêşî bûn ku dest bi pîşeya çêkirina şûşeyan kirin. Heta niha û tevî derketina amûrên nû jî. Hêj jî niştecihên Şamê stîla berê diparêzin û ev pîşe bi rêya hin malbatên Şamê ji nifşekî digihe nifşekê din. Çawa kesê wênesaz tabloyekê saz dike, mirov ji ruh û keda xwe dide hunera pifkirinê û mohra xwe lê dide. Huner jî bi kar û keda xwe wiha ye. Em ji zaroktiyê ve mijûlî vî karî ne. Ruhê me pê ve hatiye girêdan. Eger ez nexweş jî bibim, nikarim li malê bibînim. Wek rehmetiyê bavê min, ruhê min jî li vê kargehê ye. Bavê min digot, ez tenê li kargeha xwe hest bi kêfxweşiyê dikim. Canê me bi vî karî ve hatiye girêdan. Ev 55 sal in em li vir in. Ji bav û kalan gihişte me. Bav û bapîrên me em ji dibistanê danîn kargehê. Digotin, xwendina xwe xilas bike û were kargehê. Eger tu di xwendinê de bi ser nekevî, tê fêrî kar bibî. Niha li Sûriyê em tenê vî karî dikin. Karê me dijwar e, zehmet e nifşê nû fêrî kar bibin. Ez şîretê li ciwanan dikim ku fêrî vî karî bibin da ji nav neçe. Niha ez zarokên birayê xwe fêr dikim. Hinekî fêr bûne, lê nabe dev ji xwendinê berdin da fêrî kar bibin. Havînan biraziyê min Munzir ez dixwazim fêr bibe, êdî pifî parçeyekî dike, pêkan e hîn bibe. Zehmetî ew e ku mirov her 24 saetan dixebite. Karkerên me pîşeyê bi temamî nizanin û nikarin bi temamî fêr bibin, heta eger 15 yan 20 salan bimînin jî. Ez vêga 62 salî me, ez di şeş saliya xwe de fêr bûm. Min ew ezber kiriye lê ez hîn jî fêr dibim. Em hin tiştên nû dikin wek wênesaziyê ku em nû fêrî wê bûne. Cûreyên şûşeyê, pirsgirêkên firnê, divê mirov fêrî gelek tiştan bibe. Bazirganên Şamê di karê xwe de rastgo ne. Eger parçe şûşe ne paqij be, em nafiroşin. Lê eger kesek bixwaze wê tevî kêmasiya wê jî bibe, bila bibe. Tiştê baş ew e ku parçeyek nabe wek a din, çimkî karê me destî ye. Kiryar wê dibe da şanaziyê pê bike çimkî bi destê hosteyên Şamê hatiye çêkirin. Hemû karên destî jî wiha ne. Pêwîst e kesê bixwaze fêrî kar bibe rastgo be, çimkî exlaqên pîşeyê ji her tiştî girîngtir û li pêştir in. Pîşekarên çêkirina şûşeya kelepûrî di dema karê xwe de rastî gelek zehmetiyan tên. Ew di pileyeka bilind a germê de kar dikin ku bingeha pîşeya wan e. Her wiha hinek hunerên taybet bi vî karî hene û hûrbîniyeka zêde dixwaze, nexasme ku şûşe zû dişike. Lê pisporî û ezmûna hostayên Sûriyê zû ra van astengiyan dibe. Lewma piraniya welatên cîhanê daxwaza parçeyên şûşeyên Şamê dikin. Bi giştî firin ji xiştên agir tê çêkirin da pileya germê ya bilind debar bike. Dema em dest bi kar dikin, em rengan ji hev cuda dikin û her rengekî datînin rexekî. Em şûşeya şikestî tînin û ji kevir û devên qotiyên cam paqij dikin. Ev tişt bandor li kar dike. Gawa firin germ û amade dibe, em hinek şûşe dixin nava wê heta firin tijî dibe û ji bo kar amade dibe. Em şûşeyê datînin aliyê din ê firinê. Ev ji du hucreyan pêk tê. Yek ji bo darêja camê û ya din ku em li tanişta wê rûniştine ji bo kar e. Em dest bi derxistina parçeyên şûşeyê dikin. Şûşe dibe mîna hevîr. Pileya germiya firinê 200 pile ye. Wek me dît em hinekî pifî wê dikin da em bibînin em ê çi jê saz bikin. Navê vê qonaxê xerizandin e. Em piştre parçeyê ji hesin cuda dikin. Dîsan em pifî parçeyê dikin û wê amade dikin. Li gor ka em dixwazin çi pê saz bikin. Li vir jî parçeyekê hesin a steviyayê heye. Em parçeyê li ser didewisînin da ku em binê parçeyê çêbikin. Ev navçe cihê ku me pêşî vê xerizand da ku em vê ji hesin cuda bikin. Em avê bi ser de dirijînin û parçeyê difetilînin. Parçeyeke din a hesin amade ye da ku em parçeyê ji binî ve pê ve bikin û da ku em çêkirina wê berdewam bikin û paşê em carek din wê diparêzin. Çimkî dibe ku şûşe ziwa bibe. Êdî em dest bi vekirina parçeyê dikin, çi peyal be yan jî guldank an tiştek din be. Em gelek rengan di firinê de bi kar tînin. Heft reng in, spiyê vekirî, şînê tarî, rengê fîrûzî, rengê kesk, rengê hingiv, rengê rûn û rengê tûyan. Niha parçeya me hazir e, em datînin jor. Ev qonax qonaxa biraştinê ye. Parçe pir germ e. Eger em wê bixin pileya germê ya normal wê yekser bişkê. Ew der cihê qelandinê ye. Pileya germê nêzîkî 500 ye û hêdî hêdî nizim dibe. Ev der sike ye û erebane tê de hene. Em erebaneyekî datînin vir û em hemû parçeyên ku me çêkirine dixin nava wê û dema erebane tijî dibe em wê dehf didin û erebaneyekê din datînin heta ji rexê din ve derkeve. Di vê qonaxê de em bi hêdî parçeyê sar dikin. Piştî ku ji aliyê din ve derdikeve em dev jê ber didin heta bi temamî sar bibe û êdî amade be. Ev qonax qediyan lê qonaxên din mane weke wênesaziyê. Du cur hene, wênesaziya li ser şûşeya germ û ya sar. Wênesaziya li ser sar wêneyek e ku reng û awa zêr tê de hene. Wêneçêkirina germ jî heye. Wêne di firinên taybet bi wênesaziyê de tên çêkirin. Ez hêvîdar im ev kar her bimîne û ji nav neçe û di siberojê de jî berdewam bibe. Çimkî ev beşek ji mîrata Şamê ya kevnar e. Heçî kesê jê hez bike û tê re kar bike wê tiştên pir bedev biafirîne. Şûşeya Şamê pir nazik e. Ereb di metelûkeka xwe de dibêjin ji şûşeya Şamê naziktir. Lê jêhatîbûna pîşekarên Şam û Sûriyê û berdewamiya wan li ser vê pîşeya keleporî, zora hemû astengiyên cuda cuda bir û hişt hemû nişteciyên Şam û Sûriyê şanaziyê bi vê pîşeyê bikin.